تەماشەبانی خانی تیوی دەمەوە خۆش بە هێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە divê xelekê de hin mijarên me yên girîng hene em ê bi hev re van mijarê han binirxînin, qehwa xwe jî vexwin û rexneyê xwe jî bikin. Em dest pê bikin. Berî ez dest bi mijara yekemîn bikim, ez dixwazim sersala we pîroz bikim. Îro siyê mehê ye, sebe sîvyek e. Em sala 2025 li pişt xwe dihêlin, berê xwe didin salekî nû, sala 2026 bi hêviya ku ev sal bibe sala çareseriyê ji bo hemû pirsgirêkên me, pirsgirêkên Rojhilata Navîn û pirsgirêkên cîhanê. Rewşa Sûrî û rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Bakurê Kurdistanê bi tevahî ne baş. Di dojî û îro jî şer û pevçûnên di navbera hêzên Sûriya Demokratîk, Qesedê û Hesedê û hêzên desthilatdariya Sûriye, rejîma Sûriyê a demkî ku piştgir û piştgirê wê dewleta Tirk e, ev êrîş berdewam e. Kesên jiyana xwe ji dest didin, şervan in, sivîl in. Li Helebê wendayî hebûn lê êrîşên van hêzên han li ser bendava Tişrînê, bendava avê a Tişrînê sê şervanên Qesedê jiyana xwe ji dest dan, sersaxî ji bo malbatiyê wan û ji bo birîndar jî saxî û selametî. Ev rewşa ku heye li Sûriyê derbarê Kurda bi taybetî derbarê herêmên dinên Sûriyê bi şêweyekî giştî îşaretên ku sala 2026 wê ne salekî wilo bi rehetî derbas bibe, ne li gorî hêviyê me û hêviyê we û hêviyê hemû kesa ku di dawiya vê salê de em dibêjin xweziya xweska sala 2026 cida be, tiştên nû bixwerbîne, tiştê baş û xweş bixwerbîne û wisa xuya dike wê ne li gorî hêviyê me be. Xwepêşandan li herêmên din ê Sûriyeyê berdewam dikin, bi taybet li herêmê ku Elewî lê hene, piraniya wan Elewî ne, herêmên Serbeherê ê Behra Spî, Latqiye, Tertûs, Ceblê, van parêzgehên ku piraniya niştecihên wî ji mezheba Elewî ne. Ev xwepêşandanên han jî dîsa kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan bi gulleya rejîma Colanî, rejîma Ehmed el-Şerê. Van xwepêşandanê hanê xuyayê berdewam bikin, yanî her carê rojên înê dest pê dikin yan jî rojên dinên di hefteyê de dest pê dikin. Xuyayê wê bi vî rengî aramî wê neyê ji ber ku naxwazin çareserîkî bi rastî demokratîk were çêkirin li Sûriyeyê, naxwazin ne dewleta Tirk dixwaze ne Amerîka jî dixwaze. Hêzên herêmî, hêzên navxweyî, Tirkiyeyê jî di nav de, İsraîl jî di nav de, naxwazin rewşekî wilo aram ku berjewendiyê gelatê de hebe li Sûriyê rû bide û bi cih bibe. Mixabin ez vê bêjim, yanî em bi zimanê Kurdî em bêjin, van xwepêşandanên li herêmên Elewî ya çêdibin, li Latqiye, li Tertûs,
êrîşên terorane li ser Elewiya tê kirin. Li Himsê êrîşê mizgeftekî Elewiya kirin. Li gelek devera qurbaniyên sivîl ên Elewî çêbûn. Biraderên me yên di Miratiya Gelan ê herêmên Rojava, herêmên dibin di seladariya Xapoçiya de, damarê Biratiya Gelan neliviya yenî. Ji bo azadiya fîzîqî a Apo li Êmiraliyê ku koşka wî û qesra wî niha xelas bûye, mobilya jî lêdanîne, xwepêşandanekî sembolîk jî li Qamişlo yan jî li Dêrê yan jî li Reqayê ji bo piştgirî ji bo hemelatiyên Sûrî li Latqiye û Tartus çênebû. Xwepêşandin qesede derfet nedavê mesela hanî me ji bo hesasiyetê rejîma Sûrî ji bo hesasiyetê Tirkiye hev tişt çênebû. Heta Dem Partî, Çeqilmaz Partî, Dew Partî daxuyaniyên ku rexne li rejîma Sûrî bikin. Rexne li şêweyê danûstandinê rejîma Sûrî a Colanî li dijî Qesedê, li dijî Durziya, li dijî Elewiya wekî helwestekî siyasî, wekî rexneyên siyasî gelekî normal e. Dew Partî, Çeqilmaz Partî heta niha suktum biktum yenî naaxivite mesela hanê de. Hekam Fîdan diaxive, Recep Tayyip Erdogan diaxive bersi hemû berpirsên dewleta Tirk biçûk û mezin. Baxçelî diaxive êrîşî Kurda dike, êrîşî Elewiya dikin, piştgiriya Colanî dikin. Ev biraderên me yê Çeqilmaz Partî Xapoçî piştgiriya hevalê xwe li Rojava nakin. Bi daxuyaniya, bi helwesta di hundirê parlamentoya. Tirkiyeyê gerek niha parlamento bihejîn. Ev tişt neyê. Du sê şervanên Qesedê jiyana xwe ji dest dan. Dew Partî û Çeqilmaz Partî û Sezayî Temelî û nizanim û Hatim Oxlolerî ku hevala Elî Keyalî bû, Mêrac Oral bû, Tulay Hatim Oxlolerî, Tulay Hatim Oxlolerî ti deng jê derbarê rewşa Latqiyê, rewşa Elewiyên li Latqiyê dernekir. Xêr e vana çima bêdeng in? Çima medya PKK dibêje kanî rewşenbîr, kanî siyasetmedar, kamun li kê derê ne? Ava jî ji we re dibêjim derbarê rewşa Sûrî Dew Partî û Çeqilmaz Partî li kur e? Gerek niha agir bi konê Recep Tayyip Erdogan bixe eger bixwazin. Lê hemû tişt dibin kontrola Xapo de ye. Xapo jî dibin kontrola Mîtê de ye. Yani di dawî de rişma Xapo û rişma Colanî di distê Mîtê de di distê dewleta Kûr a Tirk de ye. Di dawî de hemû disê qulekî ne. Uja wê werin ji te re bêjin Biratiya Gelan û demokrasî walda derkeve bêje sîstema me, sîstema xweseriya demokratîk û em sîstema me hêjayê bibe nizanim li dinyayê belav bibe. Kanî li dinyayê belav bibe? Kanî Biratiya Gelan? Gerek niha li Qamişloyê, li Reqayê, li deverên bin de seladariya we xwepêşandan derkevin nebêjin azadiya fîzîqî a Serok Apo. Gerek bêjin em federasyonê dixwazin, em rejîmekî nenavendî dixwazin. Daxwaza gel xelk werin, çavdêrên siyasî werin, xwepêşandan werin, ew berpirsê Amerîkî werî ji xwe re li gel binere. Lê gel çi dixwaze? Hûn behsa gel dikin, di xwepêşandana derînin.
ji bo van daxwazên ku berjewendiyên Sûrî tê de heye, berjewendiyên gelê Sûrî tê de heye. Tune. Ne piştgirî ji bo dirziya serasta cemawerî çê nebû. Piştgirî ji bo Elewiya serasta cemawerî çê nebû di herêmên Qesedê de. Mixabin rewşekî wilo dirûtî heye yanî di vî warê hanê de yanî tevgera xapûçî dihîna di nava çiv û livên xapandinê berdewam dike û çarenûsa gelê me li gorî vê planê wan ka wê çi be nediyar e. Digotin ku ew ê Mazlûm Ebdî biçe Şamê, ev çûna Şamê ji bo çareseriya di navbera her du aliya de Qesedê û Hesedê û peymana dehê adarê ku gerek dawiya vê salê bicih bi hatana bicih nebû. Ew çûna Şamê jî hat paşvexistin. Ji ber sedemên teknîkî, ka sedemên teknîkî çû be ne çi be nediyar e. Ev piştî serê salê wê helbet wê civînên bi vî rengî çêbin. Li Şamê li dervayê Şamê li gorî me yanî Qesede bere pesnê vê plana hanê vê peymana hanê bidin. Berê jî di destpêka ev peyman da ket min got bere Qesede pesên bide û baş e û ji bo gilla û rê nizanim çi girt lê pêk neyne. Ji ber ku pêkanîna wê teslîm bûyîne. Bendê wê yek û ez lê vegeriyam min carek û di 2003 de bi zimanê Kurdî bi zimanê Erebî rex nekir. Tiştê Qesede dikin niha li gorî min baş. Bêje serok xapo û rola wî gelekî giring e û nizanim çi lê bi a xapo nek. Wî tirimpepeke wî binepexîne û bi a wî nek. û tevgera azadiyê û tevgera Cemîlbayêk û tevgera nizanim çi û pesên bide û reklam û propaganda bike dizî û eşkere lê bi awan nek. Daxwazê gel hene. Doza gel heye. Dîroka Kurd û Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê heye. Mafê netewî heye. Nasnameya netewî hene. Qurbaniyên netewî hene gerek destkeftên netewî hebin. Qurbaniyên bi hezara keç û xortê me çûn bin a xasar gerek ev xwîna hanê ev keda hanê wekî li Bakurê Kurdistanê virt û vala neçe. Ne ji bo xatirê ku qesra Apo bilind bi û mendereya wî û şaneşîna wî û li ser behrê be û xizmetçiyê wî bi parastvanê wî nizanim bi deha û bi seda bin. Heq wasa qurbanî çê nebû ne ji bo cihê qûna Apo xweş be. Qurbanî çêbûn ji ber ku doza gelê Kurd heye. Mafê gelê Kurd heye. Pirsgirêka gelê Kurd heye. Ev mesele divê baş were fêmkirin. Yanî heta derecakî ez li gorî eger Qesede wekî ku ez difikirim kar dike ev tişt baş. Pesên bidin, dilê xwediya xweş bikin û ji binî de li binî de û bi dizî karekî din hebe. Karekî ji bo neteweya Kurd hebe. Ji bo mafê gelê Kurd hebe. Ne mafê malbata Aldar, ne mafê malbata Şahînçîl û ne mafê malbata Bahûz Erdal û ne bi vî rengî be. Doza gelê Kurd be ne ji bo xatirê Qadir û Madir û ev ke Bakurî ku li wir dijîn. Ser çawa. Hezarek bin, 10,000 bin, 3,000 bin, 5,000 bin, 10,000 bin. Qadiroyê PKK dixwazin li Rojava bimînin, dizewicin, bibin xwedîmal, bibin xwedîkar. Ser çawa. Lê mudaxeleya karê rêvebirinê nekin.
ئیشێ خۆشقەرارە عەسکەری ئیشێ خۆشقەرارە سیاسی نەینن ئەم بێتر وەکی خەلکێ ڕۆژاوا مەسەلا خوا دەرد و کولێ خۆ بێتر جوان فێم لێکرد وێ قادرۆکی ژە مێردینێ یان ژی ژە ئامەدێ یان ژی ژە قولپێ وێ وەرە ژە بێژ وەڵە گەرەک ڕۆژاوا چ بکە و گەرەک ڕۆژاوا چ نەکە یەکی وەک مەدەنی فەرحۆ وێ وەرە بەحسا ئەخلاق بکە و بەحسا سیاسەتێ و بەحسا ڕەوشەنبیریە بکە لە سووری و لە ڕۆژاوای کوردستانê û dîroka wî ya berê a ku dema li Tirkiyeyê bû li ber çavayê û her kes îdî teqiyayê îdî eşkere bîye eşkere bî û hatî naskirin dîroka li vir jî a li Ewropa jî hatî naskirin a kevnûn û her kes dizane bere rê li ber vê mesela hanê aqil û şîretên ku ji rojava were ji kesên wekî Medenî Ferhû kesên wekî Amed Dijle kesên wekî Ferda Çetîn dibe rê li pêşayê were birî îdî bes yenî rojavayî xelkên Rojavayê Kurdistanê têra xwe û têra Bakurê Kurdistanê biaqilin têra xwe û têra Bakurê Kurdistanê berxwedan in têra xwe û têra Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê dikarin bibin piştgir lê bere nebin xulam bere nebin kirêgirtî bere xwe erzan nebînin ez vê dixwazim eger qesede li gorî vî şêwazê hanê difikire aferin bravo ji qesedê re lê eger meselak din bi xulam û zilamê berê bin koleyê berê bin xapoçiyê berê bin na ez naxwazim min ti carî nexwestiye qesede li hemberî PKK de derkeve lê dikare wilo polîtîk nêzîkî PKK bibe dikare yanî bi şêweyekî siyasî vê mesela hanê çareserîkî demokratîk jê re bibîne mesela PKK xelkê me yên Bakurê Kurdistanê ê ku li wir in ê ku li Reqan e ê ku li Qamişlo ne ê ku li Hesekê ne bûne xwedî mal xwedî zaro zewicî ne bi cih bûne perê wan çêbî karê wan yanî yekî ku gundekî dora Cizîrê şernexê feqîrê xwedê berê şivan bû tiştek wî tune bû niha li Rojavayê Kurdistanê bî xwedî mal û jin û cih û pere nemumkin e dev ji vê mesela rewşa heyî berd û dîsa vegere gundê xwe venagere bere bimîne xem nake bere bimîne û bibe hemwelatiyê Sûrî jî ser seraser çava lê îşî wî jî kar tinebe qadro madro bi vî mentiqê hanê bi zihniyeta hanê û zihniyeta Bakurî ji hemû tiştî fêm dikin û rojavayî beqaloriya bi wan re wekî tiştê berê di nava PKK dihat gotin ev çi beqaloriya meqaloriyayê hûn behsa wê dikin di nava PKK ev tişt hebû rojavayî cihê qerf û henekê kadroyê Bakurî bûn ku kadroyê rojavayî ne şervan in oportunîst in küçük burjwaz in û xwe rewşenbîr dibînin û van çîrok mîrokê wilo xwaromaro û geleva jî bi vî mentiqê hanê nêzik dibû ev dawî vê kultura hanê divê dawî lê bê ser seraser çava bimîn xwedî qedrê xwe bes îşê xwe neyin ji karê rojava îşê xwe neyin ne aliyê eskerî ne aliyê siyasî gerek bawzerdar vê mesela hanê fêm bike îdî rê li vê mesela hanê bigire ew Şehîn Çêlo jî bes yanî hetayê koleyê Xapo bi koleyê PKK bû nabe emrek heyî yanî emrek şû Foza Yûsif jî vî rengî yanî Foza Yûsif û malbata wê malbatekî welat parêzin ez wan nas dikim ez çûm mala Foza yanî nan û xê dina beramedeyê xuşka wê ya mezin jî ez nas dikim ez wê jî nas dikim xuşka wê ya şehîd jî ez Rozat jî nas dikim
مرشد جی از ناسکن برای نویسکار لیکولینر روشنبیر مالباتکی ولات پاریزن بری پککی نه پککی هاتی وی مالباتا هانه کری ولات پاریز و کری کد پربر و کرد حزو و نا چکولو تنه جبريد شباب وكالي وقولت باريزن و وكردن يعني از وی بیر دبم يعني ما بس طعمه يدي دم هاتية وداويل في كولتيا هاني ورا آنين يعني داويل ايبينن يعني روشا ما روشا كردستانا روجاوا دكاري بي بيشتغر بي هيز بي قوجي باكر بقا ابو نكن اگر دسكفتكي كردا مسوگر ببه ده دستورا سوریده اوی ببه هیز جبو با کوری کردستان چوا با شوری کردستان بی هیز جبو با کوری کردستان روژاواجی ببیرنگی دولت ترک وین آخواز دو ولات سینور دو ولات جینار مافی کردا ده دستورا سوری دواره قبول کرن ناسنامه کردا ده دستورا سوری دواره قبول کرن لشخال دستورا عراقی ده هاتی قبول کرن دو ولات جیرانی سینورداشن دولتا ترکن ترکوی مجبور بمینه حتی جمع بی ام وان دسکفتین هان بو پاریزن از نها هلوست هم اوه نکس دبیج ولتو وگری آیا بوچی اچی وگری ما بوچی يعني ناوي آبوتي قوتن مع دامل هفت كبه بشتي راستي اوي من هاسكر يعني او پرده خاپاندن چو او ماجیه خاپاندی چو چیش مر بحثاده از وگرم خاپوچی از وگرم والله هوشنگ دخوازه وگره بدیسا بی خاپوچی چی ولاد بیشن و ویدن چی ولاد بیشن چکی ولاد تنه بريمه تشکی ولاد تنه یه پاکه چی نما ودگر پاکه آسالن هفته و هشته و هجی و ناگرم پاکه وگری چیز و ناگرم جبرکم من ناز کرد دروه خاپاندنه يعني تفگره خاپاندنه گلی کرده ما بس تامه روشامه روجابای کردستانی حق واسه الصال وحتى روجا ايرو روشكي نازك دي هيزا ما هي دولتا ترك حسابي مدك دولتا ترك جماد ترسه دولتا ترك جه قسدي وهسدي ترسه جه دولة باخشري بقره رجب طيب اردوغان بقره حكان فيدان بقره آبو بقره شما جبركو عرض دبن سلاحي قسدي ريفبريك هي عرض هي اكونومي هي بترول هي جنم هي حموتشت هي تيكلين دربة هي تيكلين بأمريكا هي تيكلين بإسرائيل هي تيكلين بروجلاتا نابين هي بنجها دولة بوينة دروجاواي كردستان ده جلكي خورتا دولة ترك جفيدة ترسل دولة ترك حساب سلاحي بيك أكيد بوش غير حساب جير نابينه يعني سلاحي قسدي وسدي ترصى وان كلا دلي وان كلا مجيه وان كلا قونا وان حمو فاشستين دولة ترك دسكفتين كردا اي روجاواي كردستاني دترسن اف دسكفت بقول بجبن كنترولا بكيكي دركذا جبن كنترولا خابو دركذا ترصى وان اف در ديوان اف حتى جوان بي وي آستانگي آچي بك وي ايريش آچي بك لغوري ما حتى جو كردا بي برای مثلا هانی بپاریزن هنه کرده ما ای روجابایی هنه از وان نازدک بسر سوشل میدیا جی ایریشو قصده و قصده و قصده کسک بقاسی ما ایریشی پکگی و قصده نکری لی جبو دسکفتین نتوی جبو دسکفتین گلی کرد از همون رخنه و تشتی خوزناتین مالیکی حتی داوی از وان دسکفتین هاندو پاریزم از خوینا شهیدا کلا خورد و کچی مد پاریز
گلوز آلدار خلیل دپارێزم یا ez باهۆز دەپارێزم یا ez شاین چێلۆ دەپارێزم man ez wan naz dikim a dosiyê wan yek û ez naz dikim çima li nava PKK diçibûn çawa çilobûn û çawa bûn ji destpêka wan heta dawiya wan mesele ne ev e ne ku ez şexsa diparêzim ez apû naparêzim ez ê vana biparêzim ez gelê Kurd diparêzim doza gelê Kurd nasnama gelê Kurd mafê gelê Kurd destkeftê gelê Kurd ez naxwazim ji bin kontrola gelê Kurd derkevin û têkevin bin kontrola dewleta Tirk tirsa me ev e gumanê min ev e sedemê rexneyê min ev e dibê baş were naskirin بریا wê jî gelek nîqaşên ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye dihatan meşandin hebûn bangekî a rêber Apo ya aşîtiye û civaka demokratîk hate çêkirin di vê bangê de esas ez karim bêjim bangekî ê ku dermanê li hember şeran seknandinê û bi rastî jî tam di wextê xwe de tam di wextê xwe de ji ber ku pêvajî wekî ku hevdû kuştin hevdû tinekirin xwestekê desthilatdariyekî ê li ser hemû nirxên ku civakan ava kiriye ê ku şoreşan ava kiriye pêvajiyekî bi vî awayî bû ji aliyê yani pergala konûka dihata rêxistinkirin de û ji aliyê dewleta Tirk de jî yani em dikarin bibêjin ji ber ku daîma me wekî tehlîkeyekî wekî xeteriyekî li hember xwe dîtinekî ê dewleta Tirk hebû yani ji xwe ev jî ne nêrînekî rast e lê rêbera di vê pêvajoya ew qas hesas de banga şer seknandinê kir banga ku hemû çek bi rastî jî bisekinin birêya muhawerata birêya diyalogê birêya danûstandinê û bi nîqaşê siyasî pêvajî werin çareserkirin pirsgirêk werin çareserkirin wekî min gotî gerek Mazlûm Evdî biçûna Şamê çûna wî hat paşvexistin ji ber sedemên teknîkî xem nake ji ber sedemên teknîkî hin agahî hin nûçe hatin gotin ku Mazlûm Evdî û Apo hevdû dîtine Mazlûm Evdî û Apo carek û du car û sê car bi telîfona bi hevdû re axivîne ne tenê ew hemû kadreyên berpirsyar ê li wê derê bahoz jî bi Apo re axiviye İlham Mehmed jî axiviye Zaxo jî Foza Yusuf jî bi Apo re axiviye yani bi daxwaza mîtiyê bi alîkariya mîtê mî dibêje yek û wan re biaxiv wan vegerîn axura PKK wan vegerîn bin kontrolê ditirsin ku vana ji bin kontrolê derkevin tirsa Apo ev e tirsa dewleta Tirk ew e gelo Apo bêriya Aldar Xelîl kiriye baş ku zana Aldar Xelîl kî û çi ye yani Apo bêriya İlham Mehmed û Şahîn Çêlo kiriye hevala wî Sakîne Cansîs li Ferensa hat kuştin ne got rehma Xwedê lê PKK elan kir got Elî Heyder Qeytan hat kuştin Rıza Altun hat kuştin dewleta Tirk her diya kuşt Apo di van mesajê xwe de ji bo çalakiya nizanim çi ji bo çalakiya mehrecana Frankfurtê û mehrecana Dortmundê û tevgera ciwan û mesaja disîne ji bo malbata Elî Heyder Qeytan ji bo malbata Rıza Altun ji bo gelê Kurd ji bo tevgera xapoçî Apo sersaxî ne şermezarkirina dewleta Tirk sersaxî ji bo Elî Heyder Qeytan û Rıza Altun dernexist Apo
خوينا هوالي خوفا خواريه وبيريا وقدر قيمة شاهين تشيلو بقرا وقدر قيمة إلهام أحمد وفوزة اليوسف بقرا ريبر آبو دبين ريبر آبو آوال شمال سكنة آوال شمال دمشق ريبر آبو تكيولو تنه يعني آبو فهم بكن ذهنية آبو كسايتية آبو فهم بكن يكي ديكتاتور يكي نويرك يكي حاضر جا خوب فروش دولت آتر هما دكيري که هاد کرتن جام ترك د فيديو يويد د بجا ازوكي ترك دفكرن بتركي دا آخفن راسيا خود بيجه فيديو اشكره بونه بدنگي آبو برنگي آبو برينشتناوي بكنيوي بمشكازكيوي بدرانيوي فيق وسبيليوي تيق سبيليوي بوق دبيجه از تركم وقت تركيا كي اولا راك از دفكرم يعني رابون ورنشناوي وكي تركاي تركاي وني بزوري وني ابو بكن ريبري قالي كرد والله شي ابو بيريا ديتنا فوز اليوسف والهام احمد ابو جبيري كرنا وان بيطا ودرزي خوب شعبينا كذا ابو بيريا الدار خليل ديك الدار وكري منو دلاله دلي منو كاورستا حميز بكم چی والله آپو خوارنه ناخو و کتی گروا برچیبونه و بریا باوز آلدار دکه و بریا شاهین چیلو دکه کاس کنگی از درکم از آزادیا فیزیکی دست دخوازم جبو که از باوز و شاهین ببینم اج بیری کرنا وان دکم بتقم شکی ولو روش آپو ولویه نولویه آپو دوی خونو خیالا ده هانه دیکو هر وی قصرا کجیرا آوا کرنونه ببینن دمه پیش دونه ببینن 10,026 روشا قصرا آپو آل امرالی و زلال بونوی باش ببینن باش رح ببینن اگر آپو بسرکت اگر قصده و حسده و روجاوای کردستان تسلیمی دولت لا ترکی کرد آپو و تیکه و قصرا امرالی او يتيخر قصدي فرمو كرمبك بريس أوجلان تا قزنجو دسكفتكي مزندا دولة ترك بقاسي قزنجو دسكفتين سلطان محمد فاتح سلطان نظام سليم ياوس مصطفى كمال آتاتürk سرو كومار و دامزرينري كوماري خصمتي آبوش بو كومارا ترك الجم كي الجم نتو برستين ترك بوي شيوازي آبو دنرخينن إجاو برادرين من قصدي خشكا هيجا سوزدار حاجي دي بيجي ريبر آبو بانقاوي عيني الوقت خود هاتبو خودش ترازي خمناكي اگر ته پس نويد ده اگر تبوان قوتني هم باوره يعني تدخونو خيالكي gelekî xapandî de ye egal tişxwar polîtîk dike tişxwar wilo wekî min gotî bi zimanekî şêrîn bê ji pesnê apo bide û em dibin kontrola apo dene ji bo ku hûn piçekî mîtê dûr bixin dewleta Tirk wilo aş bikin ku em heta nihayîna em xulam û zilamê berê ne ê apo ne dibin kontrola wî de ne eger tiştekî wilo hebe baş e bimîn pesnî wî bit دلي يعني قاش بك ودلي خديوي خوش بك خمناك اف جي بي تي في سياستي وراق هاندني شيد بتولو ويبنى بخو ترمبا بك خابو ريبر خابو لي اما تبراسي تبانغوتني هان تجدل دبي تجمجي دبي يعني اف خاپاندنكي gelekî mezin قصوري نگري حوالا هيجا يعني كاركتري قادرو مادروي آبوشي اگر
تهينا سيري وي كاركتري هاني نكار جي رزقار ببه خاپاندنێکی gelekî mezin bi heqê xwe jî dike bi heqê gelê xwe jî dike. Bi vî şêwazî ez hêvî dikim ku ev çîrokên nepixandinê û tirimbekirinê a te û a Şahîn a Mazlûm Ebdî ji bo Apo rêbere Apo û nizanim çi siyaset be xweşkirin be yanî ne ji dil û mejî be lê eger ji dil û mejî be bi rastî yanî ez nizam çi bêjim piştî heqwasa sal ji rexne û ji nirxandinên ji bo vê rewşa hane îdî yanî gotin nema şirovekirin nema yanî îdî dawî li mesele hane. Mesajê Serokê Newewî berdewam e ji bo ciwana dixwaze ciwan rola pêşengiyê bilîzin gerek ciwan nizanim çi bikin gerek ciwan nizanin çi bikin. Heta niha xapo rexne li ciwanên şoreşker nekiriye. Ev ciwanên ku zarokê xelkê direvînin 14 salî, 13 salî, 15 salî, 16 salî wan direvînin û ji wan re çi dibêjin peqeqeleşme wan peqeqeleşme dikin. Pekêkeleşme jî qunaxa yekemîna xapandinê peqeqeleşme yê piştî wê tirikleşme yê piştî wê zebeşleşme ye. Wanî li gorî zebeşleşme a Apo yanî a qunaxa herî bilind a herî pîroz a herî xelas yanî ti kes nagêjî zebeşleşme. Peqeqeleşme, tirikleşme, baxçelîleşme, tirikleşme û piştî wê zebeşleşme a Xapo. Xapo dixwaze ciwan xwedîrol bin û rola pêşengiyê bilîzin. Ê ku mala ciwanên Kurda xira kir ev Xapo. Ji berî jî heta roja îro. Mixabin ev biraderên me yên Xapûcî ê Bakurî û ev ê ku wilo xwe entelektûel dibînin û xwe rewşenbîr dibînin û xwe perlemanter û siyasetmedar dibînin. Hûn kî ji wan dixwazin? Ê mîna kesê bêjim yanî ev ê keneke û teneke yanî. Sê navên wilo berbiçav Remzî Kartal, Zibêr Aydar, Osman Baydemir. Her sê. Her sê. Ev pirs ji bo wan e. Ji bo van her sê kesê han. Ê ku ser medya PKK dertên û diaxivin û behsa çareseriya mesela dikin û xwe aqilmend û siyasetmedar dibînin. Di navbera tevgera rizgariya Filistînê de bi serokatiya Yasir Erefat û İsraîlê de dema pirsa Filistîniyê çareser bû peyman hebû. Peymana Oslo heye. Metna wê heye, qunaxên wê yî destpêkê heye. Li hevhatina di navbera her du aliya. Gerek tevgera Filistînê çi bixwaze, gerek İsraîl çi bixwaze. İsraîl wekî dewletekî atom sêsîd fûzeyê wê yî atom heye dikare dinyayê giş xerab bike. Ji Yasir Erefat nexwest tevgera xwe fesix bike. İsraîl li kur, hêza İsraîl li kur
قوتا إسرائيل لكر إقونومية إسرائيل لكر رول ولوبية إسرائيل دي نافا دنيا لكر ودولتها ترك لكر ليه دولتها ترك جي خاپو خواست تفجر خو فسخ بك آپوشیش تفجر خواست خو فسخ بك کنگر لدار خصن و فسخ کرن د دیروکا پکیکی د جارا پکیکی خاطی فسخ کرن د جارکی د سالن 10,001 دما کادک چه کرن کنگرا نتویا دموکراتیکا کردستانی کرن کادک اشترک کرن کوما کوملین کردستانی اشترک کرن کوما جواکین کردستانی اف چیروکین هانی د دیروکا پکیکی فسخ کرن د جارو او کنگرا داویا داوی بو انا جارکی دن پکیکی دیسا وره جمیل بایک پکیکی دیسا وره کنگرا جنوب آفا کرنا پکیکی کسکی دی سلاف جی لینک یعنی ام وگرن چاره سریا پرسین نتوایی پرسین گلاند نابرا هیزن تفگرین آزادیه تفگرین رزگاریان نتوی تفگرین سیاسی پیمان هنه پیمان دما رحمتیه ملا مصطفى برزانی و بالرجيم صدام حسين وأحمد حسن البكر دي يازدي آداري ده حضر نسدو حفتي دي بيمانا يازدي آداري هبو بيمان هبو حتى نهاجي متناوي وكي بلغي حي بيمان هبو كاغت هبو دنابرا يعني ديالوگو چاره سرکرنا پرسا ایرلندا ده بيمان هبو دنابرا شين فينو و ایرلندا پیمان هبو دنابرا دیالوگ و کنتاکت دنا ایتا و اسپانیایی ده در چیروکین دیالوگی و چاره سریه پیمان هبو لنگین تامیل و سریلانکا پیمان هبو لحمو دورین دنیای چاره سرکرنا پرسین و نتوی وکی پرسا گلی کل پیمان هایی رمزی کلتال زبیر عیدار Osman Baydemir giregirin medya PKK و كاني او كاغتا دنابرا خاپو و دولتا ترك پیمانا دنابرا وان دكاتي موركرن وان بيجن والله وا چاره سري هي لغوري وان چاره سري خاني گاوك جوي آلي كاني او پیمانه كاني او بلغي هاني تنه از پر بكردي بزمان عربي رخنا ل پیمانا دنابرا قصده و رژیما جولانی دک لینها لذي داري پیمان هي بلگه هي امذكرين هي وخالن زلال هن حفت حشت خالن زلال هن چما خاپو جي مظلوم عبد يرد بيجي شاگرتي من ولاي من ونظام لاي وي وشاگرتي وي بالرژيما سوريري پیمان موركر وسروكي كومارا سوري اي دمكي احمد الشرع للسرفي پیماني بالناوي سروكي كومارا سوري هي پیمانا دنابرا خاپو وكي سروكي نتوي وريبري قلي كردو بكك ومكك حمو كاني او پیمانا دنابرا ويد ورجب طيب اردوغان دنابرا وي و دولة باقشالي دنابراوي وابراهيم كالن دنابراوي وحكان فيدان كاغتك ايش مردر خينن پیمانك ايش مردر خينن جبوب في ملكي ديروكي ام ناز بكن تشتكلو هاي ناتني دفكي حمو دفكي از نزانم اوان هفديتنين خاپو لسر تل كونفرانسي ايكو مظلوم عبدي وإلهام أحمد جرك جالية مظلوم عبدي وإلهام أحمد ورقة يتكرن فيديو ورقة يتكرن جبو ببلغا وندانا بجبركو كاغات تننا
لسر کاغد تشتک تنیه پیمانا چارەسەریە دموکراتیک و چارەسەریە قوزەلقورتە دموکراتیک و کارافیە دموکراتیک تنە کاغد تنە تشتێک وەکی بەلگە وەکی پەیمان تنە چاوە پرسێکی وەکی پرسا گەلێ کورد و عەمرێ وێ 100 ساڵ ئاپۆ بەرە بە قوربانە ئیدریسێ بەدلیسی بە سوڵتان سەلیم لە دەما کەت ناوا دیالۆگێ پەیمان هەبوو 1514 بەری چ قۆی 100 ساڵ بەری 500 ساڵ یەکی وەک ئیدریسێ بەدلیسی بە سوڵتان سەلیمیان وزرە سوڵتانی عوسمانیارە کۆنتاکتا دیرەکت و پەیمان هەبوو وسا تێگوتن هەڤهاتنێکی ڤیرەنگی هەبوو ئەڤ خاپۆ چما حتا ڕۆژا ئیرۆ بە دەولەتا ترکرد بەرە دەولەتا ترک بێژ دەولەتا مەیەج بەرە بێژە جامە ترکە خوامە ترکە پیرکامە ترکە باوێ بترکە هەر تشتیوی ترک بەرە بێژە خەم ناک بەس بەرە هەموو تشت بە بەلگە بن دەولەتا ترک ئاکوور دکارە ژە ئاپۆرە قەسر و قونایەغا چێکە ji ber ku apû zerer û ziyan negiyan dewleta Tirk bi qasî belgeyekî kaxezek jî li ser dewleta Tirk tune ku bibe milkê dîrokê ku dewleta Tirk û serokê rêxistinekî siyasî li hev kirin li ser vê mijara anê li ser teslîmbûyînê heta teslîmbûyîn hinek hêzên siyasî ku bixwazin xwe teslîm bikin peyman heye em ê werin xwe teslîm bikin ev peymana hanê ev yek ev di do ev di sê hûn êrişî me nakin û tiştekî ji me nayînin na dewletbaxçelî eşkere dibêje yekî tê ser seraser çava tu problemî wî tune bi kuştin miştin tune bi meselê de ê were efû kirin wekî din wê hukmê xwe bixwe xwelî li serê vê çareseriya demokratîk bi ku hûn pesnê wê didin Remzî Qartal wê derkeve bêje vana klasîk in ku rohayê xwelî ser em klasîk in dinya hemû bi belgeya danûstandanê bi hev dûr dike aliyê ekonomî aliyê siyasî çareserkirina pirsa li dîrokê biner li dora xwe biner li Filistînê biner li Îrlanda biner li baskê biner li hemû deverên dinyayê çareserkirinên meseleyên netewî civakî siyasî bi peymana bi kaxeta bi belgeya tê hev kirin ne bi têlkonferansa were telîfona ji ter veke û te pîs bike û te biçûk bike hey xwelî ser Remzî Qartal û Zibêr Eydar Osman Baydemir Kurdistan di vir de yê Kurdistan di dilê burada Kurdistan di dilê me de yê birê me ez ve ev tiştê wilo tiyatr tiştê şanogeriyê tiştê ku wilo tu parlamentoyê wilo wek şanogeriyê bike û tu nizanim çi bike û ev nelazim e ji apû bixwaz bi wek çawa ku tu li hemberî dewleta Tirk tu dibêje Kurdistan di vir de yê ji apû jî dibêje Kurdistan di vir de yê apû kanî peyman ew bazariya te dewleta Tirk kir te gihand vê qunaxa hanê kanî peyman rê me bid em peyman bibînin em çavê xwe çawa bi dîtina te û fiqrê te û dilqê te dikirin em kaxeta ku tu dewleta Tirk li ser hev kiriye li ser Kurda wel hev kiriye wê peymanê rê me bid peymana firotina gelê Kurd firotina Kurd û Kurdistanê firotina PKK firotina doza gelê Kurd firotina Qesedî rê me bid te bi devkî îmze kiriye yan na vegerin li dîroka PKK kîjan teelîmatê tasfiyebûyînê tim bi devkî apû bi nivîskîn de nede negûrî ev mesele tarîx eleqeya wê tîkiliya wê bi mentalîte û şêwazê rêvebirinê ê apû heye wê emr û teelîmata kuştina Çetîn Güngör bide lê bi devkî wê emr û teelîmata kuştina Enwer Ata bide bi devkî emr û teelîmata kuştina Mihemed Cad Çîner bide bi devkî ne nivîskî ku îmzeya Abdullah Öcal ez emir didim bi kuştina filan kes filan kes filan kes
لتاريخ بكيكي ده حمو تشتيقو عزيزانم تنه كاغتكي كو آبو بي تاوانبار بك كو اف بريارا كشتنا فرانكاس يا بيوانكاس دناوا بكيكي ده هي آبو لسر امزا بكريبه تنه عيني تشيروكي كنا ها بدولة تاتربجي كاغتك تنه كان بيجن خالو وبندو ونقطين كل هفكرني ياك دو سي چار وكيفي بيمانا هاني وكي بيمانا كو نابرا مظلوم عبدي وأحمد الشرع جولاني شبي قنجو خشكر مظلوم عبدي بيمان موركر لغوري آبو نتشو تفليكو يعني لخزمتا دولتا ترك ديها اف بيمانا هاني بيمانا دهي آزاري بنرن آگر کتی دولتا ترک دخوازن اب پیمان روش کی بری روژه کی بجیبه جبر کد برجواندیه وانده لیتشتکی آپو علاقه وی بالرسمیتی ببلگبوینه بدیکومنت کرنه دواره پیمان و الهواتنه دواره چارەسەریya دموکراتیک تنه اگر هب درخینن فرمو زبر عیدار کاشمر درخین رمزي قرطال كاشمر درخين اف فيمانا الهواتنا آپو پیمانا چار سرکرنا دموکراتیکا پرسا کرد و درخين بكير طرف دولتا تركية ميت حكومت ارتشا تركي كيه ام ناز بكن قالي كرد ناز بكن شفافية اوه شقل ماس بارتي دوي اشكره بكن يعني حتى في درجة هاني ولو فروتنا بدفكي حتى أنا بنفسكيجي يعني دولتا تركوي حق ناده آبو كما بفروش ل بيمانا كي نفسكيها يعني كو دولتا ترك سر يمزكري كو أزوي قلي هان دكرم وازوي ترك لشما وازوي زبش لشما بكم وازوي كر لشما بك آبي في منطقة هاني آبو نجي كي بس بيجن اندر و مندر و ريبر و ميبر و وقت خود ابو دو وقت خود ابو مالا مني شمي برازا وجان آبو بانگا آبو دو وقت خود ابو قصرا آبو البربحرية و آلا تركال السرية و قلي كرت لبرية و كيرا تركاد دستي بيدي و كرجي قربانين و كرجي كولية ولو في منطقة هاني نيجي دون كردي دردورا وي كردي كوبي هاتن خاپاندن بخاپو هاتن خاپاندن هيفيا ما او سالا 2026 خاپاندنا تفگرا خاپوچی گلی کرد بچکی جه هشیار به جخاپو و دروین خاپو هشیار بن جانا مزن درد مزن كلا مزن خاپوي نه دولتا ترك نه دولتا ترك دولتا ترك هاتی ناس کرن لهینا خاپو دگلی کرد باش نهاتی ناس کرن مخابن اف لور اسم داویا به خلک دی ساسر سالا و پیروز به حتی خلک کی دن سالا نود نوا خیر و خوشیه ده بمینن